Belê temaşevanê ca Amêdgê qeza Amêdgê ku ji aliyê rûberî ve mezintirîn qeza ye li ser astê heta Kurdistana Iraqê jî. Lê ji ber rewşeke ne şejî an ji rewşeke ku li ser xelkê deverê hatiye sepandin şerekê nexwastiye û pêgîrnebûna Iraqê bi parastina sinûrên vî welatî û siyada û serweriya vî welatî ku ew berpirs e û qerebûnekirina xelkê wê deverê heta vê gavê jî li wê deverê komekê babet û pirsgirêkên cidî hene. Lê xweşbextane Hikûmeta Herêma Kurdistanê hewlên cidî dide pirsgirêkan her çawa be çareser bike. Êdî hêdî hêdî dever vedijît. Mêvanekî min yê hêja heye, birêz Behram Erîf Yasîn, berpirsê Liqa 18 ya Partiya Demokrata Kurdistanê li Amêdiyê û li Amêdiyê jî digel me ye. Kak Behram, dema te baş be. Êdî li Amêdiyê jî Cumhurê Partî hejiya ye bêguman. Gelek bi hemasettir daxwaz dikin deng bê te dan. Berevkarî bi di vî çarçovê de çend e li wê deverê? Her wek we jî işaret pê da û ew biraderê di berê nike jî axaftin kirin ev roke helmeta hilbijardina Partiya Demokrata Kurdistanê bo nasîna kandîdê di me li sinûrê qeza Amêdiyê û liqa 18 dest pê kir. Ewa ku min li wêrê dît coş û xurûşeka geleka mezin a xelkê me li wê deverê hebû. Şanaziyeka geleka mezin e. Baweriyê di me bi qaîdeyê cemaweriyê me gelek pitew in. Xelkê me li dor peyama pîroza Rêbaza Pîroza Barzanî û Partiya Demokrata Kurdistanê careka dî ket kom in. Me li vê deverê li devera Amêdiyê serwerî û mêjoyeka geleka mezin heye. Qurbaniyên geleka gelek mezin wekû Partiya Demokrata Kurdistanê li şorişên cuda cudayên Kurdistanê de me li vê deverê dane. Destpêka şoreşên Barzan ku li ser destê Şêx Ebdulselamê Duwem Bûye alahelgirê pirsên neteweyî û nîştimanî, xelkê me li vê deverê li hemû pêkhateya bûne beşek vê rêbazê û heta evroke li hemû wêzgehên cuda cudayên xebata rizgarîxwaza gelê Kurdistanê berdewam bûne, partî ne, dilsozên evê rêbazê ne, qurbaniyên gelek mezin dane, bi sedan serkirde û fîdakarên gelek mezin me bexşîne bo hindê ku nasnameya neteweyî ya me ya parastî bî li qoynaxên berî nikeda, li şorişên berî nikeda Û ev rûke jî bi şanaziyeka geleka mezin ve ev ev destkeftên ku nike hey, ew avedaniya ku nike li Herêma Kurdistanê hey, ev xizmetguzariyên ku nike li Hikûmeta Herêma Kurdistanê bo xelkê me pêşkêş diket we careka dîke ve zivrîna evê emniyetê ku her wek ku hûn jî agadar in xelkê me barûdoxekê taybetê emnî li vê deverê tê de dijîn. Û em qurbaniyê di babetekê em nîne ku eslen em beşek nînî li wê û maalesef welatê Tirkiye û pkk tasfiye hesabatê me şekilê dixwe îne li devera me we navçeyên sinûriyên me li Herêma Kurdistanê ku qeza Amêdiyê jî yek li wan navçaye qurbaniyên yekemên destê ev babetey ne. Ji ber hindê hikûmeta Herêma Kurdistanê Dahatûyeka nizîk, emniyeteka baştir dê bo vê deverê hête dabînkirin, xizmetguzarî dê gehene hemû ciyên vê deverê. Bi şanazî ve xelkê me qenaeteka kamil peyama Rêbaza Pîroza Barzanî heye we hel nike re dibêjim partî li vê deverê serkêş e we careka dîke dê dastaneka dîke we serweriyeka dîke li serkeftina evan helbijardane jî pêşkêşî xelkê Kurdistanê xwîna şehîdê dixwe û hizûra cenabê Serok Barzanî ket. Welê Kak Behram, Cêgirê Serokê Partî Mesrûr Barzanî di Kernevala Cemaweriya Hewlêrê de bêguman gotareke têr û tesel pêşkêş kir sebaretî partî, rolê partî. Dibêje êdî me li Kurdistanê munafis nîne. Me li Bexda munafisê tên. Li Bexda em pêwîst e bikarbîn mafên xelkê bi taybetî yên çarçovê destûrî de hatine tesbîtkirin desteber bikin. Kewata serincata li ser axiftinên Cêgirê Serokê Partiyê ku careke din got çend hewl din hind alî pirsgirêka me çêkin lê qet neşên karwanê me dê berdewam bît. Pêşik, axiftinên cenabê Kak Mesrûr cêgirê Serokê Partiya me gelek rast û dirust in. Hewlên zor cidî hatine dan bo hindê karwanê avedaniya Herêma Kurdistanê rabigirin, hikûmeta me îrada wê bişkênin. Lê neşiyan me ragirin û ewa ku pêwîst bî bo xizmetkirina xelkê me û pêşkêşkirina xizmetguzariya Hikûmeta Herêma Kurdistanê ya berdewam e. Li ser axivna te cenabê Serok Barzanî li roja hewa bangeşeya hilbijardina merkezî ya me erkê kandîdê me li Perlemana Dahatûya Federal a Îraqê de zor bi wazihî diyar kir ku pêwîst e biçin wê rê şer li ser mafên me yên destûrî û yasayî yên Herêma Kurdistanê û heme ew pêkhateyên ku li Îraqê de keftine ber zulm û zorê û tehdaya hindek pêkhateyên cuda û divên rêka zoriyê û tehdayê û çavsorkirinevê îradeya xwe li ser xelkê dîke ferz bikin. Pêwîst e li ser binemayê tewazun û hewsengiyê ev welate bête birêvebirin û em şirîkê di rasteqîneyê di desthilatê bîn we pêwîst e. Desthilata vû welate hemû layekê vegirît we êkil şanaziyên here mezinên me eve ye ku êkil prensîbên negor we me qinaeteka kamil pê heye we me bedeleka gelek mezin jî bo daye. Pêkve jiyana hemû ol û netewe û hemû pêkhateyên cuda cudayên xelkê Kurdistanê ye we bi şanazî ve hikûmeta Herêma Kurdistanê xizmetguzariye xizmetguzariya bê ciyawazî pêşkêşî hemû gund û şar û dêhatên xelkê Kurdistanê û hemû pêkhate û ol û netewa li vê deverê diket bê cudayiyek û eve şanaziyeka zor a mezin e. Her wek ku cenabê Hingo behs jî kir, cenabê Kak Mesrûr bo serkêşiya kabîneya dahatû a Hikûmeta Herêma Kurdistanê jî bi şanazî ve layê Partiya Demokrata Kurdistanê hatiye destnîşankirin. Berhindê em mikumîn bi bawerîn xelkê me dêl dor peyama rêbaza pîroza Barzanî kom bît we karwanê avedankirinê û geşesandina Herêma Kurdistanê bi hêzeka geleka meztir dê ya berdewam bît. Belê Kak Behram heger em vê yekê polên kên ser deverê careke din sînorê qeza Mêdgê tu zanî jî qeza Mêdgê ji aliyê rehendên mêjûyî û kulturî û çandî û marîfî û pêgeh cografî deverekê giring e. Li vê deverê li vê dawiyê destê avadangê gehiştiyê. Kornîşeyê geliyê balinda tê çêkirin, rêya boçûna nav Dûskî, Joriya û Nêrweya û Rêkanya diçe ku ez bawerim te jî dibe bi dehan sal esten gundê xwe heta niha nedît vê yekê ji qurbaniyên evê şerê ku ne tê ye ne jê xelkê menteqê. Kewata sinûrê qeza Amêdiyê gelo we çi mizgînî heye, we çi pirs heye bo xelkê ku dê çi dê çi lê dê berevkî vegihît? Me ev rol peyama hewa bangeşe hilbijartinê jî da zor bi wazihî eve got ku li ser destê cenabê Serok Barzanî li dahatûyeka geleka nêzîk emniyeta evê deverê dê bi dirustî bo zivrît wek karwanê avedaniyê û xizmetkirinê li ser destê Hikûmeta Herêma Kurdistanê dê gehîte hemû gund û şar û şaroçkeyên me. Ev devere devereka geleka zengîn e, jêrxaneka geştûguzariyeka zora amadeya hey. Li biwarê çandinê û kiştokalê dergeyekê bazirganiyê nêvdewletî li vi sinûrê heye. Li berhindê planên Hikûmeta Herêma Kurdistanê bo vejandina evê deverê bo pêşkêşkirina xizmetguzariyên zêdetir gelek in. Projeyên stratejî û jêrxaniyên gelek mezin li vê deverê hene. Dahatuwa evê deverê dahatuweka geleka geş e û li biwarên kiştokalê û çandinê û bazirganiyê dê şên bêjim muqabilet gel hemû ciyên dîtirên Îraqê li dahatuweka nizîk evê deverê û li ser destê Hikûmeta Herêma Kurdistanê Dê li vê deverê hête kirin. Belê weke te gotî li sinûrê Qeza Mêrgê pêtirî 500 kanî hene, sê çar robar hene, deverekî gelekî bedew e, geşt û guzarî ye, çandinê ye. Kewata her di vî çarçovî de Kak Behram tu zanî jî hind pirsgirêk, hind mişkîle li serê wê deverê tên xetayên hikûmeta navendî ne. Hikûmeta anku hikûmeta fîdral ew berpirs e ji parastina sinûrên xwe. Berê xwe bike çawa sinûrên wê deverê hatine beralakirin bo hind hêzan ku şerî tê de dikin xelkê menteqê ne tê ne jê ye baca wê yekê diden. Piraniya gundên wê deverê hatine enfalkirin. Heta niha yek nefer jî yek malbat jî ji aliyê hikûmeta fîdralî ve nehatiye qerebûkirin. Kewata di vî çarçovê de gelo rastpardên we bo kandîdên we dema çine Bexda taybetî li ser wê deverê pêwîst e çi bikin? Pêşek, kandîdên me kandîdên rasteqîne û helqolayê îradeya xelkê vê deverê û têkray devera Badîna û hemû Kurdistanê ne. Mianatê di xelkê me gelek baş dizanin. Ev e hemû qutabiyên rêbaza pîroza Barzanî ne we Partiya Demokrata Kurdistanê hatine perwerdekirin. Mîlakê serekiyê wan pêwîst e dilsoz bin, girêdayî rêbaza xwe we dilsozê di xelkê xwe bin we xwe bi xizmetkarê têkray xelkê Kurdistanê bê hemû ciyawazî bizanin. Peyama me bi wan ew e, Pêwîst e mianatê di xelkê me zor ciwan bigehînin, şerekê cidî ser wan mianata bikin, ewan îhmalî û kemterxemiyên ku li layê hikûmeta navendî ve hatine kirin bêxine ber destê wan ser mêza gotûbêjê di parlemanê Îraqê de û ewa ku diyar e li 91 re piştî serheldana sala 1991 heta evro ke Ew ê ku sinûrên Herêma Kurdistanê parastin, ew ên ku ev devere parast, partî bû, rêbaza pîroza Barzanî bû, bi serokayetî û merceiyeta cenabê Serok Barzanî, me kedeka geleka mezin daye bo hindê ku ev devere ya parastî bît û li ser pêt xwe rawestît û ya berdewam bît û me hazirî jî bo wê yekê hene her çiya pêwîst jî bît bo hindê ku em îradeya xelkê me ya parastî bît û em teslîmî îradeya hîç hêz û layenekê nebîn, her çi ked li ser me pêwîst bît û her çi bedelek pêwîst bît Em wekû Partiya Demokrata Kurdistanê hazirîn û dê berdewam bîn. Belê birêz Behram Arîf Yasîn berpirsê Liqa 18 Partiya Demokrata Kurdistanê li Amêdgê û li Amêdgê gel me bû. Gelê spas kak Behram.